Kurdistanê bicîbûn. Li vê derê jî dîsa em bêjin bi çete û bi mît û ajanên xwe peyhevalê me ketin. Dilê me pir dişewite bila herkes baş bizanibe ku gelê me yê başûrê ne tenê ye em bakurê ne lê dilê me hişya me hestên me bi hev rane em lêre dişopînin bûyerên lêre em dişopînin çi bibe bila bibe ew dijminahiya ser gelê Kurd ew qirkirina tune hesabkirina ser Kurda em tu cara qebûl nakin em berxwe didin û em ê tekoşîna xwe jî bilind bikin her şehadet tekoşîna me mezin dike û heta dawiyê jî em ê wê bûyerê jî bişopînin heya berpirsyar derdikevine holê em ê bişopînin û bila kes wê mijarê da ew dîne be bila baş bizanibe ku dilê me jî gel we ye tekoşîna me jî ji bo her çar parçe Kurdistanê ye em ê ser wê mijarê jî hin hevdîtina bikin û lêkolînê bikin gorî wê jî hevce bike em ê agahiyê jî bidin hem gelê xwe hem çapemeniyê ez dîsa birêzarî û hemiya spas dikim serê malbata me sağ be cihê cinnet e şehîd namirin. Ez ji gelê Kurd re û ji malbatê re sersaxî dixwazim. Ev ne şehîdê me yekemîn e lê daxwaza me ew e bawerim ev bibe şehîdê me herî paşî. Jê piştî vî insan neyên qetil kirin, Kurd neyên kuştin û ev xûn bes e pir demeka dirêj e ku di nava vê xûnê de ev jiyan berdewam e. Armanca me ew e aşîtîkî were vê welatê û Kurd ser axwa bibin xweyî statuya xwe. Lê em wextê dîroka Kurdistanê nêrin ne dereng çend sal berê 15-20 sal 30 sal berê Kurdistana vêga a başûr jî bi hezaran pêneberî wî hebûn li derva bûn. Îro li Kurdistana Bakur bi rastî zixt û zordetikî pir zêde ser Kurda heye û Kurd pêneber bûne çûne Ewropa û hatine mala xwe Kurdistana başûr. Çünkü Kurdistan wextê kirin çar perçe bi siqay pîkotê bê îrada Kurda hatiye perçe kirin. Lê mêjiyê me bi rastiyê perçe nebiye em Kurdistan yek perçe dibînin. Ji ber vê Kurdê ku hatine Kurdistana başûr bi rastî hatine mala xwe bajarê xwe guhartine. Em wisa lê dinêrin. Ji ber vîya heval zekî qetlîama wî em qebûl nakin. Em aynî weka qetlîama birêz Tahir Elçî dibînin. A wek Vedat Aydın dibînin. Ku li bi hezaran Kurd li Bakurê Kurdistanê demdema de hatin qetil kirin û ku ji rê wan dernekete holê. Em dixwazin rokî berî rokî ê heval zekî jî ev vê kujêr derkeve holê û kî vê bi wêrê kiribe teşhîr bibe û li dadê mutlaka cezayê xwe bibîne.